Îro 216 Kurdên Êzdî ji destê DAIŞ'ê rizgar bûn. Zêdetirî 80 kesî ji wan gihiştin gundê Humeyriyê yê başûrê Kerkûkê. Bi gotina wan kesan ku ji Rûdawê re axivîn, çekdarên DAIŞ'ê ew ji Şingalê birin bajarokê Tileferê. Piştre ew birin Mûsilê û di dawiyê de ew vegerandin Kerkûkê. Di nava wan Kurdên Êzdî de pîr, zarok û seqet hene. Lê mêr û jinên ciwan di nava wan de nînin. Peyamnêrê Rûdawê tekez kir ku rewşa wan ya tenduristiyê baş e. Lê dîsa dê pişkinîn ji wan re bên kirin. Eger pêwîst be dê bo nexweşxaneyê bên şandin. Piştre dê biçin cem malbatên xwe. Eger malbatên wan mabin. Ji ber ku weke jineke Êzidî ji Rûdawê re dibêje, pêtirî heft kes ji malbata wan hatine revandin. Doh jî sîh Kurdên Êzidî ku hemû xelkê gundê Koçoyê Şingalê ne. Bi alîkariya Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û hêzên ewlehiyê ji destê DAIŞ'ê rizgar bûn. Ew gihiştin deverên bindestê Pêşmerge de. Ew ji bajarokê Tileferê Mûsilê deh saetan bi pêyan meşiyane û xwe gihandine gundê Tilşûrê yê Zumarê.